Kê Bêrîtan kuşt û kê jiyan û mirina wê kir tabloyeke xeyalî? Gulnaz Karataş ya ku bi kod navê Bêrîtan tê naskirin yek ji wan kesa ye yên herî zêde derbarê wê de nûçeyên derew û manîpule hatine çêkirin. Ger em binêrin ji roja mirina wê di 25 î Çiriya pêşîna 1992an de di derbarê wê de tiştê hatine gotin. Ew çax em dê bibînin ku şêwazê mirina Bêrîtanê li gorî pêdiviyên demkî di daxuyaniyên PKK û daxuyaniyên rêveberê PKK de dihête guhartin. PKK di nava pêvajoyên siyasî de dijminê kê be dibêje wan Bêrîtan kuştiye. PKK her carê çîrokek cuda vedibêje. Ji ber ku sedema sembolîzekirina mirina Bêrîtanê jî destpêkê ve ji ber berjewendiyên siyasî bûye. Rêzgirtin ji yê mirî û jiyana mirovan re tune. Ger Bêrîtan ji nava gora xwe rabe ew ê pêşî tif bike rûyê wan kesan yên ku jiyan û mirina wê ji xwe re kirî deriyê berjewendiyan. Bêrîtan keçek bi rûmet bû, dema ku fêm kir ew kurd e beşdarî tekoşînê bû. Ji tu kesê re serê xwe neditewand, heya ji PKK re jî. Di jiyana xwe ya sal û nîv di nava PKK de Bêrîtanê bi çi rengî serî li ber PKK an jî rêveberên wê yên herêmê re netewand. Ji ber wê sedemê ew herdem dihate teşhîrkirin, bi giranî dihate rexnekirin û di navenda xebatê de hate dûrxistin. Wê demê ew Bêrîtana ku serî ji tu kesê re netewandî, bi mirina wê re PKK ji bo xwe kir bingehê senaryoya berjewendiyan. Kî dizane Bêrîtan çawa jiyana xwe ji dest da? Bi vekirî dibêjîn, kes nizane Bêrîtan çawa û di kîjan rojê de jiyana xwe ji dest daye. PKK filmek li ser mirina wê dirust kir, wekî tê qalkirin, pêşmergan bang kiriye û jê re gotiye, were teslîm bibe, lê Bêrîtan gotiye, ez xwe radestî xayînan nakim û xwe li latê de avêtiye. Lê ya rastî ev e, Bêrîtan li eniya bi navê Lêlkan bi giranahî birîndar dibe. Ev eniyekê ku pêşmergeyên yelekê lê diman. Birîndar û yên ne birîndar xwe ji vî girî berdidin û diçin. Tenê li wî girî de Bêrîtan di rewşa xwe ya birîndar de dimîne. Ji ber ku Bêrîtan kesekê dirêj e û girê ku ew tê de ye jî pir asê bû. Kesê hewl neda ku Bêrîtanê şûnda bîne. Di heman rojê de fermandarê wê yê herêmê Osman Öcalan bi nûnerên YNK û PDK'ê re di nava hevdîtinê de ye. Di navbera wan de ji bo sekinandina êrêşan peyman tê çêkirin. Ango dema Bêrîtan bi birîndarî li wî girî hatî hiştin di navbera Pêşmerge û PKK'ê de şer û pevçûn nebûn. Hemû mirovên li kêleka Bêrîtan rizgar dibin û wî girî diterikînin. Hemû birîndar jî têne rizgarkirin. Osman Öcalan bi xwe bi PDK û YNK'ê re peymanê îmza dike. Li gorî peymanê dê hemû hêzên PKK'ê biçin kampa Zelê ya nêzîkî sînorê Îranê. Hemû gerîlayên li Heftanîn, Çelê yanî Çiqurca û Xakurkê bi wesayîtên ku ji hêla PDK û YNK'ê ve hatine şandin derbasî Zelê dibin. Hemû birîndar li nexweşxaneyên Hewlêrê têne dermankirin. Mirovên li tanişa Bêrîtanê bi xwe birîndar bûyî jî li wir têne dermankirin. Piştî ku Bêrîtan li wî girî tê hiştin êdî tu endamekî PKK'ê naçe cihê bûyerê û ji wê çi agahiya nagirin. Tiştê ku em dizanin ev e ku pêşmerga gelek birîndarên ku li çiya hatin hiştin kom kirin û ew derman kirin. Yên ku xwestin vegerin PKK'ê jî dîsa vegerandin kampa Zelê. Di derbarê bûyera Bêrîtanê de agahiya rastîn ew e ya ku me li jor nivîsandiye. Yên dibêjin wî ev got û yê dî ew got hemû filîm in. Lê belê Abdullah Ocalan bi sedan kîlometre dûrî bûyerê û wî weke ku bûyerê dizane şîrove pêş dixe û nirxandinan dike. Bêrîtanê wekî sembol diafirîne. Bîreweriya Bêrîtan dibe amûra siyasî. Hêzên PKK yên ku bi pêşmerge re ketin şerê Kozika di rewşeke dijwar de ne. Nikarin xwe hemberî pêşmerge ragirin. Hemî çeperên pêş wenda dikin. Dewleta Tirk jî di wê demê de bi dewleta Iraqê re peymanek çêkiriye û dest bi operasyonê derveyî sînor dike. Dema ku ji bo PKK her tişt ber bi xilasbûn ve diçû, hêzên PDK û YNK civînek pêşkêş dikin û bi PKK re li hevkirinekê çêdikin. Ew peyman jiyana nêzîkî 2000 gerîla rizgar dike. Nivîskar Rûşen Çakır di gotarekê xwe ya ku wî di 2008 de behsa xebatkarekê ewlehiyê yê payebilindê Tirkan dikir digot, heke başûriyan ew li destê me dernexistiba me hema hema PKK tune dikir. Hêzên PKK ji tunebûnê rizgar dibin. Lê Abdullah Ocalan ji vê peymanê ne keyfxweş e. Ji bo tekoşîna navxweyî û motîvasyona xebatkaran Apo hewceyî sembolê ye. Ji bo ku zextê li ser manewiyata şervanên xwe bike. Ji nişka ve ew Ocalan di derbarê Bêrîtanê de telîmatekê belav dike û dibêje, Pêşmergeyên Talabanî gazî Bêrîtanê kirin û gotin teslîm bibe. Bêrîtan teslîm nebû. Wê ji wan re got, Ez tu carî xwe radestî we nakim. Hûn xayîn in. Hûn ji Başûr tên û êrîşî şoreşa Bakur dikin. Niha Başûr di bin bandora şehadeta Bêrîtan de ye. Her kesek qala wê dike. Piştî vê axaftina Abdullah Ocalan, jiyan û mirina Bêrîtan vediguhora tabloyeke xeyalî. Di sala 1994 an û 1998 an de dema ku têkiliyên NNK û PKK baş bûn, tê gotin ku Bêrîtan gotiye ez teslîmî kevneperest û paşverûyan nabim. Navê YNKê ji bûyerê Bêrîtan tê derxistin. Di sala 1999 an de têkiliyên YNK û PKK xirab dibin. Ev car Ocalan ji Îmraliyê dibêje zilamên Talabanî Bêrîtan qetil kirin. Dema ku şerê PKK û YNKê di 2000 de dest pê kir, dîsa tê bîra PKK ku eniya ku Bêrîtanê jiyana xwe ji dest da eniya pêşmergeyên YNKê bûn. Heya sala 2013 kuştina Bêrîtanê di stûyê YNKê de bû. Lê dema ku PKK dîsa bi YNKê re li hev kir, piştî ku Cemîl Bayik bûye hevserokê Konseya Rêvebir a KCKê, Li gel YNK û Îranê peymana stratejîk îmza kir, vê car pkk dîsa bi bûyera Bêrîtanê de dîreksiyon şikand ser PDK'ê ve. Beriya her tiştî Ayla Akat Ata di 2015 de gotibû, Pêşmergeyên PDK'ê Bêrîtan kuşt. Piştî hind nerazîbûna ew dibêje min we negotiye. Gav bi gav îsal saziyên KCK'ê, PJAK, KJK'ê û her wiha di belavokan de dibêjin Bêrîtan teslîmî PDK'ê nebûye. Bi gotinek din PKK pirsgirêka Bêrîtan her deh salan carekê ji nû ve dinivîsîne. Nêzîkatiya durû û berjewendiyê parêziya bûyera Bêrîtanê cewherê PKK'ê dide nîşandan. Bêrîtan wekî sembolekê ku ji bo şerê di navbera Kurdan de tê bikaranîn. Tişta balkêş ew e ku Zîlan yanî Zeynep Kinaci ku xwe di artêşa Tirk de teqandibû niha hema hema hatiye jibîrkirin. Ji ber ku têkilî û stratejiya PKK û Tirkiyeyê hewce dike ku çalakiya Zîlanê paş de were girtin. PKK li gel îlankirina şer a li dijî Başûrê Kurdistanê îsal bûyera Bêrîtanê derdixe pêş da ku manewiyata şervanên xwe ji bo şerê Başûr amade bike. Ho rêveberên PKK, ger cîhaneke din hebe, hûn ê bi çi rû li Bêrîtanê mêze bikin û derewên we li ser wê çêkirî hûn ê çawa bersiva wê bidin?